Rêveberiya xwe ser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê 30 zarokên sêwî yê bi nasnameya xwe Rûsî ne û temenê wan ji 2 sala ta 16 salan e, ew radestî şanda Komîsyona Mafê Zarokan ya Rûsî kirin. Ji bo got vegerin welatên xwe. Piştî got zarok ji kampa Holê gihîştin ofîsa têkiliyên derve ya Rêveberiya xwe ser, proseya hilgirtin û radestkirina van zarokan ji aliyê her du laya hate kirin. Diriya hevserokê ofîsa têkiliyên derve ya Rêveberiya xwe ser Abdülkerim Umer û alîkara Komîsyona Mafê Zarokan ya Rûsî Larisa Nikolayevna. اليوم سنقوم بتسليم دولة روسيا 30 طفل. ام 30 zarokên sêwî yên malbatên rêxistina terorîstî ya Daişê radestî dewleta Rûsyayê dikin. Em li rêveberiya xweseriya Bakurê Rojhilatê Sûriyê her tim bi van erkên mirovî radibin. Ji ber goya yekem zarok qurbanin û tu gunehên wan nîne, ya duwem jî em di wê baweriyê dane ku cihê zarokan neevkampin. كون الأطفال هم ضحايا لا ذنب لهم أولا. Ji aliyê xwe ve alîkara Komîsyona Mafê Zarokan ya Rûsî Larisa Nikolayevna spasiya rêveberiya xwe ser kir li ser kar û xebata wê ji bo vegerandina van zarokên sêwî li cih û warên wan. زۆر سوپاسی دکتۆر عەبدولکەریم عومەر و ئیدارەی خۆبەرەوبەری لە باکوور و خۆرهەڵاتی سووریاکەین بۆ هەوڵ و ماندووبوونەکانیان تایبەت بە گەڕانەوەی ئەو منداڵە بێدایک و باوکانە بۆ وڵاتەکەیان. زیاتر لە ساڵێکە دکتۆر عەبدولکەریم عومەر و ئیدارەی خۆبەرەوبەری لە باکوور و خۆرهەڵاتی سووریا بەردەوامن لە هاوکاریکردنمان بۆی بگەین بە ئێستا و ئەو مناڵە بەڕەگەز ڕووسیانە بگەڕێنینەوە بۆ وڵاتەکەیان. Li kampa Holê ya penaberan Rojavayê Kurdistanê zêdî 65,000 kes têne dijîn. Ji wan 10,000 penaber ji 5 dewletên cîhanê ne û hemû zarok û jinên çekdarên Daişê ne. û rêveberiya xwe ser berdewam daxwaz dike ji dewletên yên got welatiyên wan di vê kampên dijîn got xwedîl wan derkevin û wan vegerînin cih û warên wan. Dara berekat, Kurdsat News, Qamşlo.